Evder Bacarı Erdoğan'e herama Xoşman'e Greda'yı Erdoğan'e van gundana. Gundime navi xuy kevin sığırpete o derdore xo kol geli beberek xeyskar Kordoluya jorin Kordoluya jerin bistiyek gündün ve heremede hereme Xoşman'e da bistiyek gündü Kurdane reçuna me cotkariye o sevalti hayana xwayî dikin. Dedkevine zozana em bari dime zozana da dimînin. O axa me erdê me erdekî bilinde çiyayî û deşt zozan xwe deşta xwe ye çayîrin. Ajotanê de cotkariyê da genim davêjin, cê davêjin, koringê dibêjin ya davêjin, pîvaz kartola davêjin, em bêjin gizêr, nebatê maydanos, tiştê ciyê sar da şîn dibin, wana davêjin. Erdoğan Sînorê Gürcistanê ye li bacarê Rojhilatê çemê xwe avê xwe gelekî zêde ne kaniyê xwe zêda ne. Nüfusê gundê me berê 20 salî berê yani 40 salî berê gundê me li 1500 merif jiyan dikir. Naga koç kirine bacarê mezin metropola da jiyan dikin. Na gunda weke sed mal nüfusê xwe yani sedî da 300 kêm bûye. Ji we de fazla gunda da kesek zêde tune. Hemî millet zû da çûye bacara. Lê niha dizvirin evê teqawut bûne emek bûne dizvirin tenê. Gundê xwe yani bere bere nüfusê gunda careka din zêde dibe. Ez vêya bêjim. Silav hürmet.